Roja Şemiya borî jêderekî egadar ji Rojavayê Kurdistanê eşkere kir ku desthilatdariya PYD'ê bazirganî bi naftê di rêya Şingalê ve berfirehtir kiriye û ew jî bi hemahengî li gel rejêma Esed û çavdêriya rejêma Melalî ya Êranê. Ji aliyê xwe ve Heyder Şeşo fermandar di hêzên Êzîdxan de ji bo malpera Bexdad El-Yewm ragihand ku qaçaxkirin bi firotina naftê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Nafta Rojavayê Kurdistanê ya ku bazirganî bi qaçaxî pê tê kirin ji aliyê PYD û rejêma Esed û Heşda Şe'bî û rejêma Melaliya Êranê ve ew kar birêve diçê. Heyder Şeşo da zanîn ku PYD di rêya bajarê Şingalê ve nafta Rojavayê Kurdistanê difiroşê Êranê. Heşda Şe'bî proseya bazirganiyê diparêzê û bacê ji wan werdigirê û naft ji Şingalê ji bo Êranê diçê. Ji aliyê xwe ve malpera Bas News li ser zarê jêderekî ji nava PYD'ê da zanîn ku ji aliyê serkirdayetiya PYD ve ferman bi wan hatiye kirin ku rêjeya firotina naftê bi qaçax di rêya Şingalê ve berfirehtir bikin, ew jî bi mebesta wergirtina milyonên dolaran berî ku ji Rojavayê Kurdistanê werine derxistin. Wî jêderê taybet serbar kir û got ku PYD yek tanê naftê bi nirxekî kêm difiroşê û kar gihiştiye wê çendê ku yek tanê naftê bi 160 dolarî bifiroşê. Her wiha Heyder Şeşo got ku metirsî heye ku PYD di rêya Şingalê ve ne bi tenê bazirganiyê bi naftê bike, eger heye ku PYD bazirganiyê bi çek û teqemeniyan û madeyên hişbir bike, ji ber ku ew kesên serperiştiya proseya firoştina naftê bi qaçaxî dikin, pispor in. Her wiha Şeşo eşkere kir ku karê bazirganiyê bi awayekî asan bi rê ve diçe û tu astengî li pêşiya proseyê çênabin, Ji ber ku çekdarên PYD li Rojavayê Kurdistanê û çekdarên YPŞ ango hêzên parastina Şingalê ku bi ser pkk ve ne li Şingalê serperiştiya firotina neftê dikin û diparêzin. Heyder Şeşo ronahî xiste ser mijareke girîng û got ku PYD sûtemeniyê ji bo grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyê ve ku Tirkiye piştevaniya wan dike, dabîn dike. Di dawî de fermandar di hêzên Êzîdxan de got ku dahatên neftê bi ser PYD û rejêma Esed de têne dabeşkirin, ji ber rejêma Esed jî hemahengiyê li gel PYD dike di firoştina neftê de.